Kir ji bo xwedan wek derkî sîme Qîzik ji gunde ji kêfa mirî me Gava ez dibînim ez efendî me Gava ez nabînim bilhez kome kestî me Şikir ji bo xwedan wek derkî sîme Qîzik ji gunde ji kêfa mirî me Gava ez dibînim ez efendî me Gava ez nabînim bilez kome kestî me. Kî jar û mestî ji eşqa dergîstî Zima me bindestî ez komek hestî me Kî jar û mestî ji eşqa dergîstî Zima me bindestî ez komek hestî me Şikir ji bo xwedan we bi dergîstî me Qîzike ji gunde ji kêfa mirî me Wexta dibînim ez efendî me Wexta nabînim bilez komek hestî me. Dê were yarê li te gul buharê Were biwarê paş kêfa mirî me Dê were yarê li te gul buharê Were biwarê paş kêfa mirî me Şikir ji bo xwedan we dergîsî me Qîzik ji gunde ji kêfa mirî me Gava ez dibînim ez efendî me Wexta ez nabînim bilez kome kesî me. Mirim ji derba vê eşqa te de Te xincer li dil da û parçe û kerî me Mirim ji derba vê eşqa te de Te xincer li dil da parçe û kerî me Şikir ji bo xwedan we bi dergîsî me Qîzik ji gunde ji kêfa mirî me Gava ez dibînim ez efendî me Wexta ez nabînim bilez kome kesî me. Kerî diqetin ji te naqetim Ser çava pehtim lê dînê Xwedê kerî me Kerî diqetin ji te naqetim Ser çava pehtim lê dînê Xwedê kerî me Şikir ji bo xwedan we bi dergîstî me Qîzik ji gunde ji kêfa mirî me Wexta ez dibînim ez efendî me Wexta ez nabînim bilez kome kesî me. Li ber deriyê te ez mam el bende te Tu were derî veke ku bar binere ez kî me Li ber deriyê te ez mam el bende te Tu were derî veke ku bar binere ez kî me Şikir ji bo xwedan ev dergîsî me Qîzik ji gunde ji kêfa mirî me Wexta dibînim ez efendî me Wexta nabînim bilez kome. şerbetek nexweşim gelek Tibîn qedehek dilber wellahî ez tîme Min divê şerbetek nexweşim gelek Tibîn qedehek dilber wellahî ez tîme Şikir ji bo Xwedan û ev dergîsî me Qîzik ji gunde ji kêfa mirî me Wexta dibînim ez efendî me Wexta nabînim bilez komek hestî me. Roj baş hevalê min î hêja, ezîz, delal, nêr mê ha, jin, mêr, qîz, xort, zarok, hûn giş zêvdarim hûn kêfxweş bin. Tu mişkilê we ji binî bitine min. Wezîfdarim dilê we be. Ev strana han, ev dîroka pîroz, ev aya ji Seed rehmetê Seed Yusuf aya ji me reştiye. Mero dibînin ser internet. Ne mişkileyî. Ev ev stran çilo ne? Te du strana dibîne ha. Yek yani her du nefsa nav û nefsa awaz lê çend bend hene di strankê de divanê di tinen. Me her du kirin yek, giş dawe yani yekê de. Min dixwest vê jî ser xwe bêjim yanî zane ez sala 78an Newrozek hebû wala ji mir jî got li Parîsê ha wî çaxê mala Kurda tune bû bes ew ku me berê cemîya ku komela hebû bi wextê ku şerê Berzeniyê nemir şikest mixabin hezar mixabin mixabin ê rabû Ciskardistan Yani hikûmeta Fransî komele jî lexwe kirin. Hevalê Saddam bû. Ya dûr ew me ew yekitîk çêkir. Yekitîk yekitiya xwendekar û karkerê Kurd li Fransa. İca bi navê wê yekitê me Newrozek çêkir. Me hev re ha yani ew ne marûf ne mu'teref qanûnî jî ne mu'teref pê bes me nav xwe de çêkir me hevdu didît vir duhê de. Wala min jî qasik ji wan re lê xist. Heval kevû dengê wî heta dixwaz xweş bû belkî sê çar stranî wî hebûn. Di îzaê ew ji Kurdistana Başûr bû navî na Semîr. Wala me xêretin hevdu da piştî herek ji me yanî yanî xelas kirine min ra xwe. Min got ê te di tebeqa dengê te hene? Min got wellahî ez nizanim min cara ev pirs nefsa xwe nekirî. Min got berê berê di tebeqa dengê te hene. Bes haka we dît û bi rastî di tebeqa hene meriv bixwaze. A Seîd Gabarî di tebeqa ye. Bes dibêjin a Mihemed Şêxo yek e. A Seîd Yûsif yek e. Adil apê min Hiznî rehmetî ew jî du tebeqe ye. Hiznî apê min du tebeqe ye. Û xwedê şaştîk heye jî belkî ji ber ku em ne profesyonel in ha. Çilo şaştîk min jî hebû mesela ez ê bikûn ser tebeqa nizm. Herim stranan wilo folklor wek Eyşê û Eyşê û Eyşanê û tişt miştê wilo û ji dûr û derdikevin ser notê sivik sehil û dirim a bilind. Bes hingî xweş e mero tê jêr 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 mero dixwaze strana Edlayê bêje û Edlayê bi apê min Husnî jî feşilî ser wê tebeqê ha. Mecbûr dakeve tebeqa nizm û bi Seîd Gabarî jî feşilî û bi mir jî feşilî. Ji ber ku tebeqa gelek bilind dibe mecbûr wî çaxî deng daxe tebeqa deng. Ser we gelek dirêj kir belkî ji we re veya ne wek dibêjin qedeha wê çayê bijî. Bes xem nakin ji min tehmûl bikin ji ber ku hûn ezîz in ser dilê min. Ez hêvîdar dikim piçik yanî wek dibêjin îtîbar fransî dibê consideration, consideration îngilîzî. Hebkî piçik çûçî qîmetê min li cem we be û ez dawa delaliyê xwe dikim bivîn xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê heta carek din Xwedê hifza we bike we ji xeda û bela bistirîne û vê zulm û zorê ji ser we rake ya Rabbî îlahim ve'id û erefata. Bivîn xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê silav û rêz.